Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu Temaşevanê ezîz em di bernamaka din de dîsa bi hev re ne. Em ê înşallah îro di vê bernama xwe de ji peyvên piçûk peyva şeşemîn bi hev re bixwînin. Bismillahirrahmanirrahim Innallahe iştera minel mu'minîne enfusehum we emwalehum bi enne lehumul cenne. Temaşevanê ezîz ev peyva şeşemîn di hukmê tefsîra vê ayetê de ye. Eger dixwazî zanibî firotina nefs û mal ji Xwedê re û eskerî û ebdîtiya jê re çiqas tîcaretek bi kar û menfîet e û çiqas rutbekî bi şeref û meymenet e, li vê çîroka piçûka temsîlî nezer ke guh bidê. Zemanekî padîşahî padîşahekî ji gelê xwe du meriv serê her hebekî bi emanet baxçekî da wan. Du meriva herekê baxçekî da wan. Di nav wî de febrîqe, makîne, hesp, sîlih, gelek tiştên mîna wan peyda dibû. Lê belê zemanê hawarî û denga bû, zemanê herb û cenga bû. Tu tiştekî di qerara xwe de nedima. Yan mehû dibû yan tebedul dikir, diqelibî. Padîşah ji wan her du neferan re ji kemala merhemeta xwe yawerek xwe yî qenc û delal şand ji wan re. Bi fermanek gelek merhemetkar wiha digo, Ew emanetê min î di destê we de ye bifroşin min. Heta ku ez ji we re muhafeze bikim. Heta badî hewa zayî nebe, hem piştî muharebê, muharebe, biqede, ez ê bi sûretek hê xweştir îadeyî we bikim. Hem weka ku ew emale, emanet, malê we ye, ez ê fiyetek mezin bidime we. Hem wan alet û wan makînên febrîqê ê bi navê min di dezgeha min de bêne şuxulandin. Wê demê fiyeta wan, ucreta wan ê ji yekê derbas bibe hezarî. Hemû wî kar û menfîetî ez ê bigirim bidim we. Hem hûn acîz û feqîr in, feqîr in, wan mesref û şolên giran hûn nikarin bi cî bînin. Wan mesref û lazimatiyan ez digirim li ser xwe. Walîdat û menfîetê wî Tamam ez ê bidim we. Hem heta zemanê tezkerê ez ê di destê we de bihêlim. Nexwe 5 mertebe kara ser karê ye. Eger hûn nefiroşin min, a rastî hûn dibînin ku tu kesek ê distê xwe nikare muhafeze ke. Weka her kesî ê ji destê we jî derkeve. Hem ê badî hewa here, Hem ji wê fiyeta zêde hûn ê mehrûm bimînin. Hem wan alet û wan mêzînên nazikê qîmetdar ji ber meden û karên temîzê vana tê de dixebitin peyda nabe, ê temam ji qîmet bikevin. Hem zehmet û meşîqeta muhafezê û îdare ê di destê we de bimîne. Hem cezayê xiyaneta emanetê hûn ê bibînin. Nexwe 5 derece xesareta li ser xesaretê ye. Temaşevanê ezîz herekî bexçekî da wan meriva ewî padîşahî, lê belê dîsa zemanê herb û cengê ye. Tiştek di qirarê xwe de namîne, her tişt diqelibe, her tişt destê însana diçe. Ew padîşah jî ji kerema xwe, ji merhemeta xwe yawerekî xwe ji wan re dişîne û ji wan re dibêje, ferman dike dibêje, Eger Hûn vî baxçeyî bifroşine min, ji xwe min dabû we, bi emanetî min dabû we, min wan baxça jî bi emanetî dabû we, baxçê min in, eger dîsa hûn wanêka bifroşine min, wan wî emanetî bifroşine min, ez ê ji we re muhafeze bikim, ez ê dîsa li destê we de bihêlim, heta ku ev herb û ceng xilas bibe. Pişt re dîsa ez ê çi feyde jê were, çi menfîet jê were tevî bidime we. Yanî li wir de jimart qasekî din em ê bixwînin 5 derece menfîet li ser menfîet e. Eger hûn nefroşinem ti kes nikare yê li distê xwe de muhafeze bike. Hûn dibînin her her tişt distê her kesî diçe. Ê ji distê we jî hare. Hûn nikarin wan tiştê nava wî baxçeyî, wan fabrîka, wan tişta hûn wanêka jî li ciyekî de bixebitînin ê tev bêqîmet bibin. Wê hûnê zirar bikin, hûnê cezayê xiyaneta emanetê jî. bibînin. Îca qirariyê wê dixwazin bifiroşin, dixwazin nefiroşin. Temaşevanê ezîz ev dîsa temsîleke, çîrokeke ji bo heqîqetê me li serê vê peyvê de me ayetekê xwend. Înnallahe iştera minel mu'minîne enfusehum ve emwalehum bi enne lehumul cenne. Xwedayê Teala di Qur'ana Kerîm de dibêje, Ew in ku ew mumîn li muqabil, di muqabil cennetê de nefs û malê xwe difiroşine Xwedayê Teala. Piçekî ji bo ku temsîl ev çîrok were fehmkirin, dîsa vê ayetê em bînine bîra xwe, înşellah em ê vêga derbasî heqîqetê bibin. Nexwe pênc derece xesareta li ser xesaretê ye qûnê firotan. Hem dema hûn bifiroşin min, hûn dibin eskerê min. Bi navê min teserûf dikin, hûn dibin emîrberê min. Wê çaxê ji dilê va esîrek serberdayê adî, hûn dibin yawerek hur li dergahê padîşahê alî. Wana piştî vê ferman û îltîfatê guhdarî kirin, ji wan her du neferan, ew ê jîr û zana go li ser serê min, me'el îftîxar difiroşim, hem hezar cara teşekur dikim, spas dikim. Emma mexrûrê din, xwediyê nefsa Fîrewnî, xwedbînê Eyyaş, weka ku ê ebedî di bexçe de bimîne, ji zelzele û tofanê dinyayê bêxeber, go. Na, padîşah kî ye? Ez milkê xwe nafiroşim, kêfa xwe jî xera nakim. Piştê zemanekî merivê ewil gihîşte mertebeke wisan ku her kes xweziya xwe pê anî. Bû mezherê lutfa padîşah di qesra wî ya xisûsî de jiyanek bi kêf û seadet derbas dike. Ew ê din kete halek wisan ku dilê her kesî pê şewitî. Hem jî gotin, her kesî got, heq û musteheqê wî ye. Lewra di netîca xetayê xwe de hem seadet û milkê wî çû, hem ceza û ezab dikişîne. Nexwe ey nefsa min a pirhewes! Bi dûrbîna vê mîsalê li rûyê heqîqetê binêre. Emma ew padîşah, sultan û xaliqê perwerdekarê te yî ezelî û ebedî ye. Wan bexça, makîna, alet û mêzînan jî di dayra heyata te de wan tiştên mulkane di bin destê te de ne. Wekî cisim, wekî ruh, qelb û di hundurê vana de wan hasên aşîkar û bi diziyê wekî çav, wekî ziman, wekî eqil, wekî xiyalê ne. Ew yawerê Ekrem ku ji wan re şandibû, ew yawerê Ekrem jî Resûlê Kerîm eleyhîsselatu wesselam. Ew fermanê ehkem jî Qur'ana Hekîm e ku evê bazîrganiyê, evê tîcareta mezin ku em di behsa wî de ne, bi van her du ayetan îlan dike, Înnallahe îştera minel mu'minîne enfusehum we emwalehum bi enne lehumul cenne. Ew meydana muhareba pêldarî jî rûyê ev dinyaya bi teyrik û tofanek û fikrek wiha dide eqlê her însanî wek ku ew ê her tişt ji destê me derê, ê bibe fanî, winda bibe, ecêba ji bo bibe baqî çara tebdîla wî tune ye. Madem her tişt ê ji destê me here, çarek tune ku em van tiştê li distê xwe yî fanî de bikine baqî. Dibe û difikre. Bi carekî dengekî semawî ji Qur'anê tê guhê wî. Dibe, belê, belê, heye. Hem di sûretê pênc mertebekarî de çarekî xweş û rehet heye. Sual, Çi ye? Cewab, Firotina wî emanetî ji xweyê wî yê heqîqî re ye. Nexwe di wê firotanê de pênc cara kar li ser kar heye. Kara yekemîn, malê fanî baqî dimîne. Lewra ew umrê zayîlê te yî dayîn ji zatê Zulcelalê Qeyyûmê Baqî re û di rêya wî de tê serfkirin. Diqelibe umrê baqî, fêkî û meywên baqî dide. Û wan deqê zemanê umr tu dibê qey toxim û dendik in, welew bi zahirê hal diçin fenayê û dirizin, lê di alema beqayê de gul û çîçekên seadetê vedikin, dibin sunbil û feydedar. Û di alema berzaxê de dibe seyrangahê şêrînê ziyadar. Temaşevanê ezîz, wextê ku em van tişta em heyata xwe bifroşine Xwedayê Teala çawa? Te dî got yanî em nefs û malê xwe bifroşin. Di ayeta kerîm de dibêje, hingê ew deqê umrê meriv tev divine baqî. Erê di zahirê hal de li ber çav ew deqe ew umir jî ji distê me diçe, lê belê li cenneta ebedî de eger ku em wan deqê umrê xwe, em wextê heyata xwe li riya Xwedayê Teala de bimeşînin, yanî em zikrê wî bikin, em îbadetê jê re bikin, em her tiştê xwe ji bo wî Xwedê bikin, hingê ew deqê umrê me weka Tovika weka hebika çawa li binê erdê de ku dirizin, lê belê di alemeka din de li ser erdê gul û çîçeka vedikin. Ew jî eynî wisa ew deqê umrê me dirizin, derbas dibin li ber çav, lê belê di alema baqî de li cennetê de manzarê xweş înşellah ji me re hazir dibin. Kara duyemîn fiyetek weka cennetê jê re tê dayîn. Temaşevanê ezîz ev kara duyemîn Hezretî Ustad wisa qut biriye, fiyeteka weka cinnetê jê re tê dayîn. Yanî ku em nefs û malê xwe bifiroşine Xwedayê Teala çi fiyet dide Xwedayê Teala? Fiyeteka weka cinnetê. Di muqabil wê firotanê de Xwedayê Teala mizgîniya cinnetê dide evdê xwe. Çima hewqa kurt biriye Hezretî Ustad bi tenê gotiye cennet? Çimkî em bi saeta jî behsa cinnetê bikin, cinnet xilas nabe. Hewqa ku cinnet tiştekî xerîb e, ciyekî xweş e. Hezretî Ustad li ciyekî de dibêje Rîsaleyî Nûr de, dibê ne çav dîtiye, ne guh bihîstiye, ne jî hutûrî qelbê beşer kiriye ji bo wî cinnetê. Yanî ciyekî wisa ye ne çav dîtiye, ne guh bihîstiye, ne jî hutûrî qelbê beşer kiriye, cinnet hewqa ciyekî ecîb û xerîb û xweş e. Kara sêyemîn, qîmetê her eza û hasekî ji yekî ji yekê derbas dibe hezarî. Mesela, çawa li wir de jî wextê ku difirota padîşah, qîmeta wan aleta zêde dibû, yê me jî ew Xwedayê Teala ew tiştê madî manewî qabîliyetê îstîdadê ku daye me ku em li riya Xwedê de wanêka bişixulînin, bixebitînin, hingê qîmeta wanêka çi dibe? Qîmeta wanêka ji yekê dertê hezarî. Mesela, eqil, eqil aletek e, eger tu nefroşî Heq Teala, belkî li ser hesabê nefsê bidî şixulandin, wê çaxê ê bibe aletek bêyom, Xwedê zor, xwedî zor û zirpê wisan ku elemên hazînê zemanê paşîn û ehwalê mexûfê zemanê pêşîn ê bîne bike barê vî serê têyî bêçare. Yanî ku em eqlê xwe li riya Xwedê de nexebitînin, neşixulînin, hingê eqilê çi bike? Mesela dayma tiştê ku derbas bûne ê werne bîra wî nakê ezab bidinê. Ew tiştê li pêşiya me ne, dayma ê bêje ecêba ka ê çi bibe, ê çi were serê me, halê vê, halê min ê çawa be, halê dinyayê çawa be, halê dewletê çawa be, halê filan çawa be, dayma ew eqil ku ne ji bo Xwedê were xebitandin ê ezab bide însan. Û ê têkeve dexla aletek mizirê bêoxir. Aha ji bo viyayê ku Merivê fasiq ji bo xilas bibe ji wê eza û cefayê eqlê xwe gelek cara baz dide serxweşiyê yan kêf û lêstîkê. Çima nexwe ev jî tiştekî xerîb e, ew merivê ku diçin mesela araqê vedixwin û xwe serxweş dikin çima nexwe ji bo wî ku ew aqlê wanê ka ezab nede wanê ka? Çarê li kur de dibînin, xilasbûnê li kur de dibînin, li serxweşiyê de dibînin. Diçin xwe serxweş dikin, ji bo ku aqlê wanêka betal bibe, ni wî ezabî nede wanêka. Eger bifiroşî xwediyê wî yê heqîqî, eger em aqlê xwe bifiroşinê, mana firotanê ew e ku em eqlê xwe li riya Xwedê de bixebitînin û li ser hesabê wî bidî şixulandin, wê çaxê eqil ê bibe kilîdek Bi tilismek wisan ku xezînên rehmetê bêpaşîn û defînên hikmetê bêdawîn ê veke. Û bi wî ew ê xwediyê xwe ji saedeta ebedî re muheyya û amade bike û ê derê dereca murşîdê Rebbanî yanî aqil ê ve wisa weka murşîdekî ku Xwedayê Teala nîşanî me ke yanî ku em Xwedayê Teala nas bikin. Mesela. Çav hasek e. Hasekî din jî çav e Xwedayê Teala daye me, ruh vê alemê bi wê şibakê seyr û temaşa dike. Temaşevanê ezîz Xwedayê Teala rih daye me, xistiye nava vê bedena me, rih meselaka din e ji xwe, rih tiştekî ecîb e. Rih di vê bedenê de li vê alemê çawa temaşa dike? Bi şibaka çav temaşa dike. Em ê înşallah vêga behsa çav bikin. Eger tu nefroşî Heq Teala, eger em wî çavî nefroşine Heq Teala, yanî em ne riya wî de bişuxulînin, belkî li ser hesabê nefsê bidî şuxulandin, wê çaxê ê bi seyr û temaşa hinek tiştê husndarê muweqetê bêqerar. Ê bibe xizmetkarek di şiklê qewatkî de ji şehwet û nefsê re. Yanî ê hingê çav bibe çê weka qewatkî. Yanî ê bibe sebebê hinek guneha ji bo nefsê û ji bo şehweta însan. Eger çav bidî sinetkarê wî yê semî li ser hesabê wî bi izn û misada wî bidî şixulandin, wê çaxê dibe mutefekkîrê kîtaba kebîrê kaînatê û di vê alemê de dibe temaşegarê mucîzatê sinetê Rebbanî û di vê baxçeyê kurê erdê de dibe mêşek mubareka hingiv li ser kulîlk û çîçekê rehmetê. Yanî wextê ku em çav li riya Xwedê de bişuxlînin, weka mêşeka hingiv, çawa mêşa hingiv diçe ser kulîlka, ser çîçeka digere hingiv devê, çavê me jî wisa sinetê Xwedayê Teala li kaînatê de ê temaşa bike û ê ve wesîle ji tefekura însan re. Mesela quwe zewqa ziman, yanî Xwedayê Teala Quweyekê xistiye nava zimanê me ku em pê tama xwarina, tama fêkiya em karin bigirin. Eger tu wê nefroşî fatirê wî yê hekîm, belkî li ser hesabê nefsê û bi navê mîdê bidî şixulandin, sirf yanî ku ne ji bo wî Xwedê, ji bo wî mîdê, ji bo wî zikê xwe û li ser nefs hesabê nefsa xwe ku were şixulandin ew ziman, wê çaxê ji tewla mîdê re û ji febrîqa wî re dikeve şiklê dergevanekî berjêrtir û edem dibe. Eger bifroşî Rezaqê Kerîm wê çaxê wê quwa zayîqe dertê rutba nazirê mahir ji xezîna rehmet ji xezîna rehmeta îlahî re û dertê meqamê mufettîşê şakir ji mitbexa qudreta samedanî re. Nexwe ey eqil baş miqatebe. Aletek bêyom li ku ma, kilîda kaînatê li ku ma. Ey çav, xweş mêzek e. Qewadek adî li ku ma, mutefennîn û nazirê kutubxana îlahî li ku ma. Ey ziman, baş te'm bike, dergevanek tewlê û notirvanek febrîqê li ku ma, nazirê xezîna xasa rehmetê li ku ma. Hê weka vana alet û azayê din dema qiyas bikî tu tu fehm dikî ku heqîqeten ehlê îmanê mahiyetek layîqê cennetê û ehlê kufrê mahiyetek muwafiqê cehennemê kesb dike. Yanî ew mumîn ew ê ku li van tiştê xwe, eqlê xwe, çavê xwe, zimanê xwe ji bo Xwedê bişixulîne, wextê ku em li van me'na dirênin, nexwe mumîn bi rastî çawa ku dibe layîqê cinnetê. Vanê ka bi rast dişixulîne dibe layîqê cinnetê, ew ê kafir jî ku ji bo nefsa xwe, ji bo zikê xwe, ji bo şehweta xwe wanê ka dixebitîne, dişixulîne, ew jî dibe layîqê cehennemê. Û her yek ji vana sedemê qîmete qîmetek wiha digirin, ev e ku mumîn bi xêra îmana xwe emanetê Xaliqê xwe bi navê wî û di dayira izna wî de dide şixulandin. Kufir xiyanet dike li ser hesabê nefsa emare dide şixulandin. Kara çaremîn, însan zeîf e, belayê wî zaf in. Feqîr e, îhtiyacê wî zêde ne. Reben e, barê heyata wî giran e. Temaşevanê ezîz, ev tiştê ku têne gotin Hezretî Ustad li vir de nivîsandiye, ji bo temamê însana derbas dibe, ne ku ji bo hineka, ji bo feqîrî. Temamê însana bi rastî feqîr in, temamê însana bi rastî reben in. Me li hinek bernameyê xwe de behs kiribû çawa ku însan feqîr e. Daxwaziyê wî hewqa zaf in lê li destê wî de tiştê ku hene hindik in. Nexwe temamê însana feqîr in. Temamê însana daxwaziyê wan êka zaf in. Însan zeîf e, belayê wî zaf in. Feqîr e, îhtiyaciyê wî zêde ne. Reben e, barê heyata wî giran e. Eger xwe nespêre Qedîrê Zulcelal, tewekul neke, îtîmad neke, teslîm nebe, wîjdanê wî tim û tim û tim di nav ezab de dimîne. Meşîqet û elem û hesretên bêfeyde wî difetsînin, yan serxweş dibe yan dibe cinawir. Kara pêncemîn, îbadet û tesbîhê hemû wan aza û aletan û wan ucretê wanî bilind di zemanê şîddeta îhtiyacê de. Kengê îhtiyaca me îhtiyaca me bi şiddete saf e? Li axiretê de. Piştî ku qiyamet qiyamet radibe ku piştî însan tev dibirin. Ku Xwedayê Teala di axiretê de dîsa teva radike, li wirê her tişt dertê ortê, dertê meydanê, li wê derê îhtiyaciya me hingê bi îbadet û tesbîhê me yî dinyayê hene. Eger ku em vanêka li baş bixebitînin, van azayê xwe li riya Xwedayê Teala de bişuxilînin, hingê li wê derê înşellah ew tesbîh û îbadetê van azaya yê aqil ya çav ya desta ya piya înşellah ê li wê derê derê ne pêşiya me. Bi sûretek Fêkiyê cinnetê ji te re wisan bê dayîn ku hemû ehlê zewq û keşfê û ehlê îxtîsas û muşahedê li ser vê de'w û dozê îtîfaq kirine. Nexwe eger tu vê ji xeynî eger tu vê kar û qezencê nexî distê xwe, ji xeynî mehrûmiyeta ji van pênc merteban kar û qezencan tê têkevî pênc derece xesareta ser xesaretê. Eger ku em vanêka nefroşin, temaşevanê ezîz, eger ku em li riya Xwedayê Teala de van neşuxilînin, em nefroşine Xwedê, me mana firotanê got ji xwe, yanî li riya Xwedayê Teala de ku werine şuxilandin, ji xwe ew pênc mertebe kara li ser kar ê ji distê me here û ê çi bibe, pênc derece jî xesaret, zirar li ser zirarê em ê bivînin. Vêga jî em ê înşallah wê derê bi hev re bixwînin ku em nefroşine Xwedayê Teala, em li riya Xwedayê Teala de neşuxilînin ka çi zirar em ê bivînin. Ew zirar jî xesareta yekemîn, ew mal û ewladê ewqas qeder tu heskîrox heskîroxê wan î û ew nefs û hewaya tu kolê wan î û ew heyat û ciwaniya Tu meftûnê wan î û ê zey bibin, hinda bibin, ê ji destê te derên. Feqet gunehên xwe, elemên xwe ê ji te re bihêlin, bavêjin ser milê te. Xesareta duyemîn, cezayê xiyaneta emanetê tê bikişînî. Çima? Lewra Xwedayê Teala. Vî çavî emanet daye me. Xwedayê Teala vî zimanî emanet daye me ji bo ku em nîmetê Xwedayê Teala li vê dinyayê de te'm bikin û em şikir ji Xwedê re bikin. Xwedayê Teala vî çavî emanet daye me, em nikarin li gorî nefsa xwe bixebitînin. Gere em li riya Xwedê de bixebitînin. Li sin'etê Xwedayê Teala birênin û em bêjin Xwedayê Teala Sani'ê Zulcelal e, hewqa vê kaînatê bi sin'et xuliqandiye. Û eqlê xwe gere em ji bo naskirina Xwedayê Teala bixebitînin, bişuxulînin, ne ku ji bo nefsa xwe em bişuxulînin. Ev emanet in Xwedayê Teala daye me, ne me van çêkiriye. Kî çavê me çêkiriye? Diya me, bavê me an me çêkiriye? Kî aqil daye me? Xwedayê Teala daye me. Me li erdê dîtiye qê? Na me ne li erdê jî dîtiye. Nexwe Xwedayê Teala vanêka bi emanetî daye me. Eger ku em nefroşine Xwedê, Em ji bo Xwedê neşixulînin, em ê cezayê xiyaneta emanetê bivînin, bikişînin. Lewra wan aletê herî qîmetdar di tiştî herê herî bêqîmet de tê xerckir te xerc kir, li nefsa xwe zulm kir. Eger ku em li tiştê bêqîmet te xerc kin, em zulmê nefsa xwe dikin. Xesareta sêyemîn, hemû wan cîhazên însaniyê qîmetdar, te xist şiklek heywanî hê gelek berjêrtir kir. Yanî temaşevanê ezîz, weka ku yanî ku însan nefroşe Xwedayê Teala, heywan jî dixwe vedixwe, diçe û tê radizê. Însan jî Xwedê neke ku yanî bixwe, vexwe, razê, hare were, Xwedê neke dibe weka heywana. Yanî ew azayê bi qîmet, qîmeta wan ê ka dikeve ji heywan jî berjêrtir dibe. Çima ji heywan berjêrtir dibe? Lewra bi heywan re aqil tune. Xwedayê Teala aqil daye me, gere em van aza karibin li riya wî de bixebitînin, bişuxulînin. Û te li hikmeta Xweda îftira û zulm kir. Xesareta çaremîn, Digel acizî û feqîriya te, ti wê barê heyata gelek giran bavê jî ser milê xwe yî zeîf, di bin sîla zewal û fîraqê de tê waweyla û axîn bikî. Xesareta pêncemîn, wan hediyên rehmaniyê xweşikê mîna aqil, qelb, çav, ziman ji te re hatibûn dayîn, ji bo tedarîka esasê heyata ebedî û lazimatiyên seadeta uxrevî, Carê te teqeliban sûretek pîsê wusan ê derê cehennemê ji te re vekin. Yanî Xwedayê Teala aqil, qelb, çav, van ziman, van tişta daye me ji bo ku em heyata ebedî qezenc bikin. Em ji bo heyata ebedî bixebitin. Lê însan. Wextê ku vanêka li riya Xwedê de neşixulîne, hingê diqelibîne sûretek wiha weka ku derê cehennemê ji însan re vekin. Ana em tev bi hev re mêze kin, temaşevanê ezîz. Ecêba ewqas qeder tiştek giran e ku gelek meriv ji firotanê direvin. Na, bintût qet ne na qet ne giran e. Tiştek ewqas giran nîne çimkî dayra helal fire ye. Ji kêfê re kafî ye, hewcê ketina heramiyê nîne. Feraîzê dînî jî sivik in, hindik in. Koletî û eskeriya Xweda wisan şerefek bi lezzet e, nayê salixdan. Wezîfe jî bas Mîna eskerekî lazim e bi navê wî qerar bide û bi dest dest pê ke û li ser hesabê Xweda bide û bistîne û bi izna wî di dayra qanûnê wî de hereket bike, sukûnet bibîne, eger qusûr bike îstîxfara xwe bîne, bêje, Ya Rebbî qusûrên me efû ke, me ji xwe re ebd qebûl bike. Heta qebd û standina emanetê xwe me di emanetê xwe de emîn bike û bêje amîn, jê re lawekarî bike. Em jî ji vê duayê re dibêjin amîn, Xwedayê Teala me teva heta ku van emanetê xwe qebz bike ji me bistîne, me di van emaneta de emîn bike temaşevanê ezîz. Bernama me li vir de qediya, heta bernamaka din bimînin di nava xêr û xweşiyê de emanetê Xwedê bin.